Gelê Rojavayê Kurdistanê di sala 2004 an de karîbû partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê bi temametî wa neçarî yekîtiya Kurdî bike. Gelo vê carê di 2020 de wê karibe dîsa ev gel va partiyên siyasî di bin zextekê de yekîtiyekî wa ava bike? Îro em li bajarê Amûdê ne. Bajarê Amûdê yek ji bajarên şahidê nakokiyên navbera partiyên siyasî Kurdî de ye. Em ê bi hev re li bajarê Amûdê binerin ka nerînê vî gelî di derbarê vê yekîtiyê de çi ye û pêwîst e partiyên siyasî çi bikin û beramberî wê gel çi bike da gi vê yekîtiyê bi hev re ava bikin. Doktor merheba. Çawa ne? Rewş halê we baş e? Bile em dixwazin zanibin ev yekîtî di navbera partiyên siyasî de çima çênabe? Xwestekê we gel hûn çi ji we dixwazin? Gerek çi bikin bevre? Em em dixwazin xweşik bieyîşin, em dixwazin bele dûrî me keve. Em dixwazin her yek li xweşbûna xelkê û bajar mane siyasî xelkê dimesilîne. Mane bi navê xelkê diştexile. Bera li mesleha xelkê biştexile berî li mesleha xwe bigere. Wê çaxê şer nema çêdibû, wê giş li hev bikin, wê hesab ji wan re çêbibe. Ev ilmen nû ez ne siyasî im yanî îşê min ji van tişta tune ye. Bes wexta giş li mesalihê milet bi ra bigerin nema meşakil çêdibin. Ev ahla wesehla ser çava. Ahla wesehla. Merheba. Çawa ne? Em dixwazin nerîna we bigirin di derbarê Yekîtiya Kurdî de. Ji xwe ev demeke xwestek hinek Yekîtiya Kurdî çêbibe. Lê çênabe. Hin partî jî xwe ji ber didin alî yan jî em bêjin hevdîtinê way ser rûyê erdê çênebûye. Xwestekê we çi ye û çima îro ev yekîtî giring wek miletekî ji bajarê Amûdê? Bi Xwedê yeketî yanî derûrî ye ku çito nan û av derûrî ji însan re yeketiya Kurdan ew jî warga derûrî ji însanan re. Ez xwe dibê va firseteke ji bo gelê Kurd yanî firseteke tarîxî hatiye. Eger ku va firsetê ji dest xwe berdin divê zarokên wan rabin li neletê lê bînin. Yanî divê va firsetê ji dest xwe bera nedin. Ji ber her sed salî careke va firseta ji însan re tê mersele va firseta jî hatiye. Divê gelê Kurd va rola xwe ya rindî bilîzê, rola xerab nelîzê. Ser çavê min e li ser selam. Belê merheba ji were. Ahlen ser çava ahla wesahlen hûn bi xêr hatin ser çava hûn hatin. Niha em dixwazin zanibin gelek aliyên siyasî daxwaza yekîtiyê dikin. Gel jî bi xwe vê daxwaziya vê yekîtiyê dike. Di nerîna we de çima ev yekîtî çênabe û çima di vê demê de Giring e ev yekîtî bê avakirin. Ê wela heval çênabe zehmetî wê çê bibe. Yanî a çênabe mustehîl ne ne meqûl e. Bes wê çê bibe bes belkî bi derengî be û divê û çê bibe jî. Gi çê bibe ji me kurdar baş e. Gelkî ji me re baş e û em em gelkî jî giş dixwazin. Ne kurdik û ne yek û di do be ev hevalê filan kes hevalê filan kes naxwaze û ê dixwazin na kurd giş dixwazin bi şikil am. Yanî bi tevayî em dixwazin û gi çê bibe wê fêdayek jî li me bibe û wê qewetik jî destê me çê bibe û em dixwazin çê bibe û spas ji bo we. Belê apê Hecê bi nerîna te jî bigirin ha çima ev yekîtî di navbera va partiya siyasî çênabe û tu wek gelekî ji Amûdê te te çi mesaja te ji bo va siyasiya çi ye? Ez bi xwe ey serê ke'niyê min welle ez heqa siyasetê fêm nakim em dixwazin kîjana xêr Xwedê bikin em dixwazin bibin yek û em dixwazin tiştek destê me jî keve em jî li hevdû rûnên Em jî xwe mirtah bibin. Ew serê kehaniyê min welle. Ew serê min tenê derketî. Em sipasiya te dikin. Apê Hecî em nerîna te jî nas bikin. Çima ev yekîtî nayê çêkirin? Saxiya te welle ê tu cem tune yî. Xwesteka te siyasetmedar e çi ji ba kesek lê Xwedê tu cem Xwedê tu cem tune yî. Baş e. Saeta we xweş be destê we sax be. Kola kola. Birbêje. Hece. Ha haco. Apê Hecê nam dixwazin zanibin sebeb çi ye ev partiyên Kurdî nabin yek û heger bibî yek wê tesîrekî çawa bike û heger nebin jî wê tehdakî çawa bike. Tesîra wan heye ji Kurdar tesîr heye gava got nebin yek. Gava bibin yek her îsan direyîhe her îsan yanî tişkî îştexalî nema dimîne yanî. Xelas gava bûn yek û çi îştexalî ne ev kar biştexil ne ev kar biştexil wê mujteme ew ê bêtir xweş bibe we çi bibe ne ser yanî evaya bikûn xwendevan in reîsê ehzaban in çi bikin gava got em em dixwazin yanî tişkî baş em ji wan bibînin her yek wî yanî merov. Law mero dixwazî bav tişkî ji me rol bikê tişkî wilo baş yanî ne ev ma ev gişî yanî em dixwazin wela gol hevdû bikin baş û dû a û em hêvî dikin ev tişt çê bibe a ala eynî. Merheba hûn çawa ne? Walla sax bi ser serê min. Niha gelek mubadere derketine ji bo Yekîtiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bê çêkirin û dûr karibin li her çarparçeyê Kurdistanê yekîtîkî xwe ava bikin. Hem di milê siyasî hem milê eskerî. Lê em dibînin îro ti yekîtî hîn nehatiye avakirin. Mesaja we ji bo partiyê siyasî çi û heger çê nebe ev yekîtî wê tehdakî çawa bike? Walla gi çê nebe te dî wek rehmetiya Cigerxwîn gotî dibe ku hûn nebin yek hûn herin yek bi yek. Û divê her yek ji wan xwe ji yekî re daxe ne her yek bê ez, ev bê ez û ev bê ez. Divê her yek xwe ji yekî re daxîn. Yanî wilo çênabe her yek û bê ez. Baş e. Em dixwazin nerîna te bigirin ji bo vê mesela yekîtiya Kurdî. Heger ev yekîtiya Kurdî çê bibe wê tişkî çawa bi ji bo vî welatî? Eger çê nebû wê çawa bibe? Tu mir yanî dixwaze. Me şicî ez ê rûnê me nikarim şipiya bim. Sedîqê Kerro me. Sedîqê Kerro. Û ez wella ne museqif im. Û ez cotkarî me û ez şivan im. Ez ne siyasî im yanî. Te fêm kir. Bes miletê wan ji wan re dibê bibin yek. Hikûmetê dostê wan ki ji wan re dibêjin bibin yek. Ev çima nabin yek ez nizanim. Ev dinya û alem dostê wan û miletê wan ki ji wan re dibê bibin yek. Çima nabin yek ez nizanim. Bine riya bo. Nîzam êk me hukm dike anuha ew ê pîsê di nav xwe de nas dike. Ew ê pîsê xwe di nav dike û ev ê di jî ew jî pîsê xwe nas dikin. Gerek ew wan tazî bikin. Gerek ew berewandin ji nav xwe ev êk nahêlin milet bigên hev. Ya mesleha wan ê xas heyî mesleha xwe yê xas nadin bi bi Kurdistanê gişî. Te fêm kir ya bo ya derewa dikin. Te dî hinek hatin got tirba Berzanî û hayê wî ji Berzanî gişî tune û hayê wî ji Kurdistanê gişî tune. Ji bo xatirê ku ji xwe re bixwin wilo ji xwe re kirine wek meslehakê ji xwe re mesleha şexsî. Mesleha xwe şexsî nadin bi Kurdistanê gişî. Bine birayê min gerek bi aqilê xwe bişuxulin. Bine bi reşaşê xwe em nikarin bi hikûmetê mezin. Dujminê me sîlahê wan qewîn e, sîlahê wan cebar e, teyarê wan çêbûn ê bê ê bê teyar. Em di mixarakê de bin qenabilê wan çêbûnik bê berra û em di wê mixarê din me di wê mixarê dibikujin. Em nik divê em bi dostayî, bi aqil em van dewletê mezin bikin dostê xwe, em bikin hevalê xwe, em qediya xwe ji wan re bêjin. Evana tehdê li me dikin, îsal niza çend sal zorê li me dikin û me dikujin û malê me dixwin û filan bêvan û em bê me bê tezkere dikin, me bê hemû tişt dikin. Gerek bifikirin bi aqilê xwe, ne bi reşaşa xwe. Bi reşaşa xwe tu nikarî tiştekî bi xwediyê teyarê re bikî, xwediyê debabê, xwediyê ew ê. Divê bi fikir, bi îxlas ji xwe re bifikirin, bi aqilê xwe xelkê bikin dostê xwe, ev ev hikûmetê mezin, hikûmetê ki qîmetê wan heye wek Fransa, wek Îngilîz, wek Amerîka, wek Rûsya, evana hikûmet in ezîm in, quweta wan heye, wextê bibin dostê wan ji dil û etfa wan bê ser wan wê karibin musaedakê bi wan re bikin yanî. Ya na wekî di bi reşaşa xwe. Em hema bi em ê bi reşaşa xwe çav reşaşa xwe kevin em nikarin tişkî bikin. Em nikarin tişkî bikin. Ma miletê feqîr dixwazin ma milet çi bi destê milet heyî bavê ma milet ne şûrî bê reb xwe li hustê wan xe hustê wan jê ke. Wextê bi a milet nekin ma miletê feqîr an ra çi qîmet ji me re heyî. Ka çi qîmet ji me re heyî hema milet wextê qîmet ji me re tune bê milet çi bike milet giş ji wan re dibêje bibin yek. Tu ji kê dipirse ji wan re dibêje nyaxî bibin yek. Bibin yek belkî hepkî îştexaliya we qîmetê wê hebe, heger li Cinêv be, heger ji bo destûrê be, heger ji bo ewê be, ji bo çi be wextê îştexaliya we yek be, yek ji we here ba vê îştexaliyê bike te fêm kir wê qîmetek hebe ema her yekê wextê li halê xwe be valayî wê çi qîmet hebe. Anwa darekî te fêm kir darkî tu wilo bike te fêm kir ya bo wê bişkê wextê îca 50 darî tu bide hevdû Û tu wilo bike neke tu nikare bişkîne. Tu nikare bişkîne wextê hûn giş bibin yek, hûn bibin ew. Û iştexaliya we giş yek be ji bo mesleha vî miletî, miletê we feqîr e, miletê we giş bi çola ket, giş li ber dîwara, giş li ber avê, giş li ber ew hat van çadir madira de hebkî li vî miletî jî binerin ya exî nek hema hûn li mesleha xwe û filan bêvan hayê we ji vî miletê we jî hebe, miletê we feqîr e miletê we û saxiya we. Ez ê çi bêjim ya exî? Ma ez ê çi bêjim baba? Apê Hecî îro xwesteka Kurda bi çi heye û ji bo çi partiyên siyasî tevlî ew qa bangewazî yekîtîkek xwe nadin avakirin û heger çê be ev yekîtî tesîrekî xwe çawa wê bike li pêşeroja Kurda? Ê wela danheva kurmanca ku bibin yek kîjanê kurmanc heye vî tiştî dixwaze. Kî naxwaze ê gul menfîeta xwe yî şexsî digere. Û hedefa wî ne ku Kurda bid hevdû û bikin yek, hedefa wî tiştin din in û marûf e. Marûf ev tişta ye. Mesleha am li cem me tune. Xidmeta weten li cem me tune. Binare. Li vê alemê tev de fitneyî û gelacî ketiyî kî derê? Ketiyî vî welatê me Şerqil Ewsat. Ji ber çi yê? Ji ber ku em ne rast in. Em naşixulin ji bo xidmeta vî mujtemeyî. Em naşixulin ji bo ku em beledê xwe pêş dibixin. Em dişixulin ji bo tiştin din. Û em li dora xwe dibînin. Li cem kurmanca û li cem xeynî kurmanca. Ê kanî hetanî bêkar çilo dibe, cîlekî din rabe, Seqafetek, zanebûnek, nerînek wî ji dûr dibe belkî ji a aneka çêtir be. Tê her dewletê alemê, tê her Frensa, tê her Brîtanya, tê her Swêd, tê her kî derê. Tezkera te di bêrîka te de yî tu kes ji te re nabêje tê her kî derê û tê her bê. Têjdeher Kurdistanê kurmanc û vê de kurmanc in, 1500 îcraatî distînin hetanî ku tu derbas bi Kurdistanê. Ê din derbas bi her Iraqê. Nefs şî yanî wed'ê me gelkî mueqed e û gelkî zehmet e. Ku em bibin wek vê alemê. Ka binebin. Sibehê çawa dibe em nizanin. Belê ji xwe wek gelê Amûdê diyar kir ew di yekîtiya xwe de wek gel bi israr in lê çavê wan li rêyê gi partiyên siyasî berjewendiyê xwe yê şexsî Hem jî ê kesayetî bidin aliyekî û li berjewendiyê giştî yê gelê Kurd bifikirin. Dîsa jî nerînê bajarê Amûdê wek nerînên bajarê Qamişlo di yekîtiya xwe de bi israr in û çavê wan li rê yê da gi partiyên siyasî yekîtiyekî xwe ava bikin.